Bismillahirrahmanirrahim. Xuşk û birayet rojîgir, xuşk û birayet qedirgiran, em hatine dîwana hewa ve careka dî bernamê peyama Remezanê ku peyama me ser lêborînê ye û lêborîn çi ye? Tesamuh, Mahiyet tesamuh, Tesamuh çi ye, lêborîn çi ye? Çinkî ev e heyva efwê ye, heyva lêborînê ye ku Xwedê Teala em dua dikin li me biborît di vê heyvê de Rebbil Alemîn tewba me qebîl kit, Rebbil Alemîn me biborît, Rebbil Alemîn heş efwê dikit. Em jî ê ku dua fîkîn. Înneke tu efû heş efwê dikey. Ya Rabbî û tu me efî key. Û em beynê ku du efî keyn. Çinkî efwa Xwedê wextê me bigirît bêt em ê ku du efî keyn. Efwa me dê bîte rêkek ku Xwedê me pê efî ket. Yanî em wisa hizir keyn. Efwa em bo yê ku du dikeyn Xwedê Teala dê me pê efî ketin. Lewma ev babete, ev peyama ev rû ser vê ye ku em li êko du biborîn, em êko du efî keyn. Çimkî em însan în dê gelek îhtîkakê keyn, dê gelek rabîn, rûnîn. Gelek cara te hin dît su'tefahumek çêbû navbeyna du mirova, du kesa. Wê gavê wextê em êko du efî dikeyn, yê heq yê neheq efî ket. Yê neheq daxwaza lêborînê diket û yê heq wî efî diketin, ev e delîlek e ku ev e heş efwa Xwedê dikin. Em hemî heş efwa Xwedê dikin. Em hemî hez dikin Rebbil Alemîn me efî ketin. Çimkî Rebbil Alemîn dibêjite me Ellezîne yunfiqûne fî's-serrâi we'd-derrâi Sehke yanî ew ê malê xwe binifqîndin berzeyî û aşkirayî ve wel-kâzimînel-geyza wel-âfîne anîn-nâs wellâhu yuhibbul-muhsinîn Mena wê ev eş mirovê di baş in ev ê yê ku du efî dikin ev ê lê ku du diborin wel-âfîne anîn-nâs yanî ew ê însano efû dikin Ew kî ne? Ew muhsin in, ew mirovê baş in, mirovê camêr in. Berî du xelekeka sê xelekeka me behsê kî ne muhsin, kî ne baş. Bila em jî ji başa bîn da xwe Rebbil Alemîn me efî kedin. Her wesa Rebbil Alemîn di Quranê de dibêjin we in te'fû eqrebu lit-teqwa. A ev e em li vêre saniyekê du saniye rawestîn hizra xwe bikin. Me got em projî ne. Û bo çi em projî ne? Çikî Xwedêya ser me ferz kirî. Û bo çi ser me ferz kiriye? Leallekum tetteqûn. Da em teqwa bikevîn. Em dê kengî nêzîkî teqwayê bîn, manê heke tu xutwa nehavêjî, em pêngava nehavêjîn, em berev teqwayê ve neçîn, em teqwa nabîn. Heke em rojê negirîn, em teqwa nakevîn. Heke em êk û du efî nekeyn, em teqwa nakevîn. Lewma gelî bisilmana, gelî rojîgirêt qedirgiran, xwişkêt hêja, birayêt ezîz, em êk û du efî bikeyn, Rebbil Alemîn dê me efî ket. Em ê ku dua fikeyn dê em nêzîkî teqwayê bîn. Dê em nêzîkî nêzîkî teqwayê bîn. Wextê mirov nêzîkî teqwayê bît ew dê bîte ehlê Xwedê. Çimkî dê ji gunehê hûr û yê mezin, ji gunehê biçîk û yê mezin dê dûr kevîtin. Em mihtacîn ku em ji van guneha dûr kevîn. Carê em bên sehkeyne xutbatê tesamuhê, lêborînê, pêngavê lêborînê. Ez çi bikim dil yekî dî borim, ez mirovekê destnîşan kim ku min dilê wî hêla bît, ez biçim daxwaza lêborînê bikim. Pêngava ewil eve ye. Ez hizir dikim ku ez kesê aciz nîme, tu hizir dikî tu ji kesê aciz nînî, em padê pa ev neviyane û heqd û kurh û jiksilbûn û nexweşî çi ye nav beyna me de, gelek mirova de. Mena wê hine tiştên nav beyna me de hey. Em mirovekî destnîşan keyn, bêjinê em dê bêjine vî mirovî tu min efî ke. Daxwaza li dest te efî kem. Tesamuhê gel kem. Were ez ê te efî kem. Nisbet min gerdena te aza. Çimkî Remezan e. Heyva gerden azakirinê ye. Heyva itqu minen nar e. Rabbil Alemîn her şevekê ji van şevê heyva Remezanê de. Çendeha mirovê xwe evêt ehlê teqwayê evêt wekî bêjin nêzîkî Xwedê û bi kurdî em bêjinê mirovê Xwedê wisa evana efî dikedin. Boçî em jê ku du efî nekin da Xwedê jî me efî ket. Gerdenayê ku du aza kein da Xwedê jî gerdena me aza kedin ji agirê cehennemê. Her wisa em bên Seraheten gel nefsa xwe baxivîn. Ma çiye gelek cara em haşa neweyê û û veşartinê ji nefsa xwe dikeyn. Yani ez kesekim û em ihtimala narin nexayê gel nefsa xwe ka were te çi kiriye? Hasebu enfusekum qabla en tuhasebu. Yani em muhaseba nefsa xwe bikeyn berî muhaseba me bête kirin. Tesamuhê nahiya tesamuhê de di vî babetî de em bên û îtîrafê bikin ku em hindek mirovên me xeletiyet heyn, me xeletiyet kirîn, me hindeka xeletiyet gel me kirîn, bes em ê ku du borîn an daxwaza lê borînê li xeyrê xwe bikim. Her wisa em bên da bişîn ê ku du efî keyn, çinkî ege em nehên van pêngava pavêjin, em neşên ê ku du efî keyn. Em bên tehdîda danana hindê bikeyn çi mifa tê daye. Tu min efî key, an ez te efî kem, an ez yekê dî efî kem, an yekê dî min efî ket, çi mifa tê de heye? Bo me çi mifa tê de heye? Em dê çi mifa tê de wergirîn gelî bisilmanan? Gelê rojê girêt hêja. Em dê çi mifa tê de wergirîn ku heta em şênê ku du efî keyn? Em sehkeyne van mifaya. Êk ji wana em dê gelek tê de bo me xweş bînin. Ekser seade ye. Em dê gelek tê de mirtah bîn. Dê keyfxweş bîn. Çunkî wextê tu yekî efî dikey. Du em ev efîkirine ekser siqeye bi nefsî. Nefsa xwe ekser siqe bi nefsîke. Yani tu dê te bawerî bi nefsa xwe hebîtin. Te bawerî dê hebîtin. Dê kî mirovî efî kir? Ew ê mirovî tedayî lê kiribît. Mirovî tedayî lê kiribît. Ew ê tedayî lê hatibîte kirin. Muqabil xwe efî ket. Zanî wî çend fîqeya bi nefsa xwe heyî. Ya ji xira muhîmtir eve ye ew dê hesil ketin nêzîkbûna Xwedê. Nêzîkbûna Xwedê eve heyva Remezanê ye. Ne heyva jêksilbûnê û heqdê û neviyanê ye. Heyva nêzîkbûna êkûdû ye. Em Musamihê gel êkûdû bikîn. Em gel êkûdû camêr bîn. Em gel êkûdû wisa bîn ku destê efwê bo êkû dirêj kîn. Îbtîsam û girnijînê ser ser û çava yê di viyanê bo êkûdû diyar kîn. Yê di lêborînê bo êkûdû diyar kîn. Eve ye îbtîsam, el îbtîsamu fî wecî exîke. Eger ya adî sedeqe bît, erê padê eve çi bît? Wextê em çîne muqabilê ku du wê ku du efî dikeyn dê çi bîtin ev e? Ev ê tiştekî zorê mezin bîtin wextê em ê ku du efî dikeyn a bi van tişta. Her wisa em bên em xwe mulzem keyn. Xwe herê kiş me xwe bêjdin ka were. Tu filan kesî vêt efî key. Xwe mulzem keyn tesamuhê. Heke em xwe mulzem nekeyn, îhtimal e bê yek bêj seyda tesamuhê evrûk e, em ê dibînin alema dinyayê ya behsê tesamuhê, teayuş û tesamuh û nizam çi dikedin pêkve jiyana dîna û mezheba û ola û qewma û nizam çi dikeyn. Em bêjin tesamuh ew e ya Xwedê nîşa me dayî. Ya bo me hatiye gotin. Tesamuha Yûsivî eleyhîsselam bo birayê wî, tesamuha Pêxemberê Xwedê silav ser bin bo bo ehlê Mekkehê, yanî sîra Pêxemberê Xwedê ehlê Mekkehê de em bînîn çend e. Yanî çi bi serê Pêxemberî îna berî hicretê biket bo Medînê. Bes Pêxemberê Xwedê hat. Leqed kane lekum fî Resûlillahî uswetun hesene. Nîne uswetun hesene bes bo îbadeta. Çawa pêxemberî rojî girtiye, çawa pêxemberî nivêj kiriye, çawa pêxemberî gotiye zikatê biden, çawa pêxemberî hec kiriye, çawa pêxemberî umre kiriye. Qudwetun hesene. Uswetun hesene. Bo me hemî rêgêt pêxemberî çawa tesamuh kiriye, çawa nivêj kiriye, çawa rojî girtiye, çawa sedeqe kiriye, çawa destê xwe bi serê biçika dayîne, çawa destê xwe bi serê êtîma dayînaye, em vê hemiyê bikeyn. Em bêjin ya Rabbî tu pêxemberî bo me bike qudwe. Ya Rabbî tu dilên me nerm bikey muqabilê ku du, tu gunehên me bixefirînî. Amîn, amîn ya Rabbil alemîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.